40 bara lê bihor. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Ha Mîm Ew nivîsîna pîroz li bal Xwedê bihêz û zanîn ve hatiye şandin xarê. Lê bihorê guneha û pejinînerê peşîmaniya gelek dijwar e li sizadanê û Xwedanê ewa bêpayan e. Çi Xwedê nînin bes ew nebît. Armanc ji bo balwî ye. Kes gengeşî li ser eşkereyên Xwedê naket. Bes ew ê nebawer nebin. Li ber hindî nehêle hatiçûna wan li ser erdê te bilêbînît. Pêş wan de neteweya Nûh jî haşa lê kiribû û komên piştî wan jî hemû neteweya bernamerêjî kirin ku peyamberên xwe bigirin û têkoşîn ku pê derevê rastiyê li nav bibin. Lê min ew girtin û sizaya min çawa bû? Bi wî awayî peyva Xwedanê te li dijî nebawera de hate cih ku ew hewrên nav agir dane. Ew ên ku text hildigirin û ew ên ku li derdorê wê ne, bi pesna Xwedanê xwe payebilind dikin û bawerî bi Xwedê hene û daxwaza lêbihûrînê bo bawermenda dikin. Xwedanê me, tu hemû tişta bi rehm û zanist himbêz dikey. Lewma li evên ku peşîman dibin û peyrevî li rêya te dikin. Bibihure û ewan li eşkenceya cehnemê biparêze. O Xudanê me! Ewan wergire nav baxçeyên bêdawiyê ku te belênî daye wan û evên durestkar li nav berebabên ewan de, hevjînên wan û paşketiyê wan. Bi rastî tu bihêz û biryarder î. Ewan li nebaşiyê biparêze. Ewên ku tu dê li nebaşiyên ew rojê biparêzî. Tu dê rehmê bideye wî û ew e destkewta herî mezin e. Bi rastî dê gazî evên nebawer bikin. Kerbê Xwedê gelek zêdetir li we diwebû ku we bi xwe kerb li xwe diwebû dema ku hûn hatine gazîkirin bo baweriyê lê we nepejirand. Ew dê bêjin, Xwedanê me te du cara mirin da me û du cara jiyan da me û me gunehên xwe gotine. Çi rêkê bo derketinê hene? Ew e li ber xatira hindê ye dema ku bi tenê gazî Xwedê hate kirin we bawerî pê nekir. Lê dema ku evên dîke kirine hevalên Xwedê we bawerî pê kir. Lewma dadweriya Xwedê bilind û mezin e. Ev ê ku nîşaneyên xwe pêşanî we didet û li asiman re bo we debara dişînîte xarê. Lê kes nayînîte bîra xwe. Xêncî ewê ku ziviriye li ber hindê, li ber Xwedê bipariyên û ji dil ve dîndarê wî bin, her çend ku nebawer hez lê nakin. Serwey pileya ye Xudanê textê, ew sirûşa destûra xwe didanê te ser her yek. Li koleyên xwe ku ew dixwazît ku sebaret bi roja hevdîtinê agahdariyê bidet. Ew roja ku ew dê bêne derê û hîç tiştek sebaret bi wan li Xwedê veşartî nabît. Padişahiya ew rojê bo kê ye? Xwedê yekta, ew ê herî bihêz. Ew rojê dê padaş bidene her rihekî bo her tiştekî ku dest xwe êxistiye. Îro çi bêdadî nayête kirin. Xwedê lezgîn e li hesab danê de. Agahdariyê bide wan li ew roja ku nêzîk dibît, dema ku dilê wan di qirika wan de ye û ewan dixendiqînît. Ewên nebaşkar çi hevalê dilsoz nabin, ne jî peyrewî li hîç navbêjvanekê tête kirin. Ew agahdarê nêrînên dizî ve ye û ewa ku sing diweşîrin. Xwedê bi rastî dadweriyê diket, lê ewên ku li kêleka Xwedê de gazî wan dikin bi hîç tiştekî dadweriyê nakin. Bi rastî Xwedê ye ew ê bihîstine, dîtine. Meger ew li ser erdê de negeriyane ku bibînin dawiya ewên pêş wan de çi bû? Ew li wane bihêztir bûn û hêmayeke bi bandor danane ser erdê. Lê Xwedê li ber gunehên wan ev girtin û ewan kes çi nebûn ku wan li Xwedê biparêzît. Çimkî peyamberên wan pê belgeyên aşkera hatine bal wan, lê ewan bawer nekir. Lewma Xwedê ew girtin. Bi rastî Xwedê gelek bihêz e û. Bi dijwarî siza didet. Bêguman me pê nîşaneyên xwe û desthilata zelal Mûsa şande bal Fer'ewn, Haman û Qarûn û ewan gotê cadûgereke direvîn. Dema ku wî li bal me ve rastî bo wan bir, ewan got, Kurên evên ku digel wî bawer dikin bikujin û bihêlin jinên wan zindî bimînin. Bername rêjiya evên ku bawer nakin xêncî şaşî tiştek dîke nîne. Fir'ewn got, Bihêlin ez Mûsa bikujim. Bihêlin bila ew li ber Xwedanê xwe biparît. Bi rastî ez ditirsîm ku ew dînê we biguherît yan jî ew bibîte hokarê gendeliyê li ser erdê. Mûsa got, Bi rastî ez penaha xwe bo Xwedanê xwe û Xwedanê te dibem li ber hemû evên xwe mezinzan ku bawerî bi roja hisabê nakin. Mêrekî li binemala Fir'ewn e ku baweriya xwe veşartibû got, Tu dê mêrekê bikujî çimkî ew dibêjî Xwedanê min Xwedê ye. Bêguman ew nîşaneyên zelal li bal Xwedanê te re bo te înayîne. Eger ew direvîne, bila ew ser serê wî bît û eger ew rast dibêjît, hindek li ewa ku wî hereşe pê kiriye dê bête serê te. Bi rastî Xwedê ew ê sînorbazên û direvîn rênivînî naket. Netewa min îro padişahî ya we ye. Desthilatdar li ser erdê. Lê eger sizaya Xwedê bête ser me, dê kî yarmetiya me biket? Fir'ewn got, Ez. Pêşanî venadem xêncî ewa ku ez dibînim. Meger ez li ser rêya rast de ve rênivînî nakem? Evê bawermend got, Netewa min, bi rastî ez bi we ditirsîm veka roja koma veke çarenûsa netewa Nûh, Ad, Semûd û evên ku li paş wan de hatin. Xwedê bêdadî bo koleya naxwazît. Netewa min bi rastî ez bo we li roja gazîkirinê ditirsîm. Ew roja ku hûn dê pişta xwe bidenê û birewin, bê ku kesek hebît ve li Xwedê biparêzît. Her kesê ku Xwedê bihêlît li rê derkevît, bo wî çi rênivînî çi nabît. Bêguman pêşta Yûsif jî pê nîşaneyên zelal hatibû bal we, lê hûn çi cara li guman kirin li ewa ku wî bo we înabû nerawestan. Ta ku dema ew mir. Vegot Xwedê çi cara piştî wî peyamberekê naşînît. Bi vî awayî Xwedê dihêlît ku Evên gumandar û sînorbazên li rê derkevin. Evên ku gengeşî li ser eşkereyên Xwedê dikin, bêyî ku hîç çeşne desthilatek bi wan hatibîte dan. Kerbek gelek mezin e li bal Xwedê û evên ku bawer dikin jî lê diwebît. Bi wî awayî Xwedê dilê hemû zordestên xwe mezinzan girê didet. Firewn got, Haman, bo min kelehekê çêke, belke bê wê ez bigihime rêya rêyên nav asimana ku belke ez zênde me Xwedê Mûsa. Belê bi rastî ez. Hizir dikin ku ew direvîne. Bi wî awayî me kiryarên Firewn yê nebaş li pêş çavên wî xemilandin û pêşgîrî li wî hate kirin bû ser rê û bernameyên Firewn xêncî wêranî tiştek dîke nebû. Ew ê bawermend got netewa min peyreviyê li min bikin. Ez dê we rênivîniyê rêya rast bikim. Netewa min jiyana ew dinyayê tenê xweş qetandine. Bi rastî dawî mala manê ye. Her kesê nebaşiyê biket dê ya weka wê bi wî bête dan û her kesê ku karê durist biket, çi jin bît yan jî mêr bît û bawer biket, ew dê biçine nav baxçe de û bê pîwan dê ji bo wan bête dabînkirin. Netewa min çima ez bo rizgariyê gazî vedikim lê hûn min gazî nav agire dikin. Hûn gazî min dikin ku bawerî bi Xwedê nekim û bikeme hevalê Xwedê. Ewa ku min çi zanist li ser nîne. Ez gazî vedikim bo bal Xwedêyê bihêz û lêbihur. Çi guman tê de nîne. Ew ê ku hûn min gazî dikenê çi pariyan bo wî nîne. Ne ew dinyayê û ne jî li dawiyê de û zivirîna me ji bo bal Xwedê ye û ew ên sînorbazên dê bibine hewrên nav agirê de. Dê bête bîra we ku ez çi dibêjime we. Li ber hindê ez karûbarê xwe dispêrime Xwedê. Bi rastî Xwedê koleya dibînît lewma Xwedê ew li bername rêjiya. nebaş a wan parast û sizayeke nebaş mirovên Firewn di xwe de pêça. Sibê dê û êvara dê agir berbîte wan. Ew roja ku demjimêr têt, mirovên Firewn dê biçine nav eşkenceya herî dijwar de. Dema ku ew li nav agir de gengeşî dikin, evên lewaz dê bêjine evên qede. Bi rastî em peyrevê te bûn. Li ber hindê tu dê bikarî me li pişkeke ew agire rizgar bikey, lê evên ku xwede bûne dê bêjin bi rastî em hemû di ewnê de ne. Bi rastî Xwedê li navbera koleyên xwe de dadwerî kiriye. Evên nav agir de dê bêjine parêzvanê cehnemê. Li ber Xwedanê xwe biparî. Bila bo rojekê eşkenceya me kêm biket. Ew dê bêjin, Meger peyamberên we bi pê bi belgeyên zelal nehatine bal we. Ew dê bêjin belê û ew dê bêjin eger we renge bipariyê lê pariyanê nebawer. Xêncî şaşî tiştek dîke nîne. Bi rastî em yarmetiya peyamberên xwe dikin û evên ku bawer dikin li jiyana ew dinyayê de û li ew roja ku dê gewah rabin. Di ew roja ku mahna çi qazanc bo evên nerastkar çi nabin. Ewan dê nerênî hebît û ewan dê mala nebaş hebin. Bêguman me rênivînî da Mûsa û em bûne hokar ku zarokên Îsraîl nivîsîna. Pîroz mîrat bibin. Rênivînî û bîranînek bo evên xwedan têgihiştin. Li ber hindê bêhnfereh be. Belêniya Xwedê rast e û ji bo gunehên xwe daxwaza lêbihorînê bike. Pê pesna sibêdê û êvara Xwedanê xwe payebilind bike. Bi rastî ewên ku li ser eşkereyên Xwedê gengeşê dikin, bê ku hîç desthilatek bo wan hatibît, çi tiştek di singê ewan de nîne, bes xwe mezinkirin nebît ku ew nagihinê. Li ber hindê penaha xwe bo Xwedê bînin, ew bihîstine, dîtine. Afirandina asimana û erdê mezintir e li afirandina mirova, lê piraniya mirova nizanin. Evên kûre û bîner wek hev nînin û ne jî evên bawer dikin, karên durist dikin û evên ku karên nebaş dikin çend kêm tête bîra we. Bi rastî dê demjimêr bêt û çi guman tê de nîne. Lê piraniya mirova bawer nakin. Xwedanê we dibêjît gazî min bikin, ez dê bersiva we bidim. Bi rastî ewên ku qude ne ku min biperestin dê serşor biçine cehnemê de. Ew Xwedê ye ku şev daye we ku hûn tê de bêhna xwe vedin û roj daye we ku hûn tê de bibînin. Bi rastî Xwedê bo mirova bêpayan qencî hene, lê piraniya mirova nankor in. Wisa ye Xwedê Xwedanê ve Afirînerê hemû tişta. Çi Xwedê nînin bes ew nebît. Bes hûn çawa hatine xapandin. Bi wî. awayî ewên ku hatibûne xapandin. Nîşaneyên Xwedê nepejirandibûn. Ew Xwedê ye ku bo we erd kiriye mangehek û asiman jî kiriye konek û şev daye we û şêveyê we bêkêmasî kir û tiştên baş bo we dabîn kirine. Ev e Xwedê ye, Xwedanê we, bes Xwedê pîroz e, Xwedanê hemû dinyaya. Ew herdem zindî ye û çi Xwedê nînin bes ew nebît. Lewma li ber wî bipariyên û ji dil ve dîndarê wî bin. Pes bo Xwedê ye, Xwedanê hemû dinyaya. Bêje bi rastî li min qedexe hatiye kirin ku ewan biperestim ku hûn di kêleka Xwedê de li ber wan diparîn. Dema ku li bal Xwedanê min ve belgeyên zelal bo min hatine û ferman li min hatiye kirin ku xwe radestê Xwedanê hemû dinyaya bikim. Ew e ku tu li tozê afirandî, paşê li dilopeke awikê, paşê li şêweyekê ku dizeliqît, paşê tu sawa înane derê, paşê Xwedê hêla tu pê bigehî, paşê wî hêla tu pîr bî û li naveda ew hene ku pêşta li mirinê de dibin û tu digehiye dema xwe ya destnîşankirî. Belke li ber hindê tu hizra xwe bi kar bînî. Ev e ku jiyan û mirinê didet û dema ku ew fermana tiştekê didet, ew tenê dibêjîtê bibe û ew heye. Tu nabînî ewên ku li ser eşkereyên Xwedê gengeşê dikin, çawa li rê derketine? Ewên ku. Haşayê li nivîsîna pîroz û ewa ku me peyamberên xwe pê şandine dikin, ew dê bizanin. Dema ku dê lele li hestiyê wan de bît û zincîr dê ewan rakêşine nav ava kelandî, paşê li nav agir de bişewitînin û paşê dê bêjine wan ew kî ve ye, ew ê te dikire heval di kêleka Xwedê de? Ew dê bêjin ewan em bêxwedan hêlane. Belê pêşta em li ber çi tişta nedipariyan. Bi wî awayî Xwedê dihêlît ku ewên nebawer li rê derkevin. Ew e li ber hindê ku ve li ser erdê xoş qetand, bê ku ve maf hebît û hûn bi lewçetî rabûn û rûniştin. Li derwazên cehnemê de herne jor û ta bêdawiyê li wê derê bimînin. Ciheke nebaş e bo evên qode li ber hindê bêhn fereh be. Bi rastî belêniya Xwedê rast e. Çi em pişkek li ewa ku me belêniya wê daye wan pêşanî te bidin yan jî em pê mirinê te bibin. Ji bo bal me ye ku ew dê bêne zewrandin. Bêguman me pêş te de jî peyamber şandine li nav ewan de ew hene ku me bo te basê wan kiriye û li nav ewan de ew jî hene ku me bo te basê wan nekiriye û ji bo hîç peyamberekî nîne ku çi nîşaneyekê bînît bêyî destûra Xwedê. Lewma dema ku fermana Xwedê bêt dê bi rastiyê dadwerî bête kirin û ewên ku direvîn bûn dê bidorînin. Ew Xwedê ye ku bo we ajelên kevî çêkirine. Ku hûn li hindeka siwar bin û hindeka jî hûn dixwin. Di wan de ji bo we qazanc hene û belke li rêya ewan de hûn bigehine pêwîstiya di singê xwe de û li ser wan û ser gemiyên hûn têne hilgirtin. Ew nîşaneyên xwe pêşanî te didet, lewma tu dê haşayê li kîjan nîşaneyên Xwedê bikey? Meger ew ser erdê de negeriyane ku bibînin dawiya ewên pêş wan de çawa bû? Ew gelek li wan zêdetir bûn, li wan bihêztir bûn û şûnewar danane ser erdê. Lê ewa ku ewan bi destê xwe êxistibû çi qazanc ji bo wan çinebû. Dema ku peyamberên wan pê belgeyên zelal hatine bal ewan, ew keyfxweşê ew zanistê bûn ku wan hebû û li ber hindî ewa ku wan henekê xwe pê kiribûn ew dorpêç kirin. Lewma dema ku wan sizaya me dît, ewan got, Em tenê bawerî bi Xwedê dikin û bawerî bi ewa ku me kiribû hewalê Xwedê nakin. Lê baweriya wan çi qazanc ji bo wan nebû, dema ku sizaya me dîtin. Rêbaza Xwedê ye ku li navbera koleyê wî de berdewam diket û piştî hingî nebawer dê bidorînin.